Tevî her şeş zarokên xwe Bêrîvan Remo di nav malbatên gundeyan û dîlan de rawestiyaye. Ew daxwaza aşkerekirina çarnivîsa hevjînê xwe dike. Bêrîvan a ku ji gundewarê Kobanê ye û hevjînê wê di şerê dawî yê di navbera hêzên hikûmeta demkî û Hesedê de winda bûye, dibêje ku rewşa wan pir xerab bûye û xwedîkirina zarokan bi tenê di rewşa wê ya bilingaz de pir dijwar e. Ez zar ser min de digirîn. Ez nizam kurem. Tenê xwe li çolê rûniştine kesî me li vê derê tune. Rica min û mineta min e va jî zarê min ingî ser min de digirîn. Divê bavê me ji me re wîne. Ez kê bavê we ji kur wîn me. Li vir, li qada Arî Mîrkan bi dehan malbatên windeyan û dilên li cem hikûmeta demkî ya Sûrî kom dibin. Daxwazê ji alî pêwendîdar dikin ku çarenivîsa zaroyên wan aşkere bikin. Ev dayik jî ku herî dawî ji Eyn Îsayê yê gundewarê Reqayê koçber bûye, têkliyê wê bi kurê wê re qut bûye. Ew li vir bi westayî rûniştiye. Barê xwedîkirina heft keçên kurên xwe yên winda li ser milê xwe radike. Secan bû nan dida hepsiyan. Ji birçîbûnê xwe heft qîzik bûn, gî hûrik bûn, nikan bişixuliya. Ji xwe re diçû miaş dianî pê zarê xwe eyş dikir. Wekî din tiştek nedikir. Li wir winda bû. Em nizanin. Şehîd e. Hinek divê birîndar e, hinek divê şehîd e, hinek divê girtî. Kes nizane. Xwedê zane. Komîteya têkildar bi windeyan û dîlan ya ku ji bo piştgiriyan van malbatan li vir amade bûye, diyar dike ku ew bi berdewamî bi hikûmeta demkî re di danûstandinê de ne ji bo guhartina dîlan û aşkerakirina çarnivîsa windeyan. Hêjayê gotinê ye jî ku dengê Amerîka hewl da pêwendî bi berpirsên hikûmeta demkî re jî bike. Lê ta amadekirina vê raporê tu bersîv nebû. Hemanî hikûmeta demkî heta niha sozê xwe pêk nayînê û û bi rengekî pir lewaz me re xebatê dike. Bi rengekî pir lewaz nêzikbûnê ji bo qedera girtiyên me şehîdên me dike. Ew lazbûn jî pirsgirêkên me re çêdike. Hinek malbat li vir piştrast dikin ku kurên wan dîl in. Lê hinek din wek Bîrvan Remo daxwaza aşkerekirina çarnivîsa windeyên xwe dikin. Heger jiyana xwe ji dest dabin jî ew dibêjin ku zanîna vê yekê mafê wan e. Kulfetê min e sêmanê wende bêxeber e. Dûr avirê de keteke min e. Axir rîsale şand keteke min e û bêxeber e sê meh bûn. Em nizanin li kê derê ye. Em çiqas digerin em nizanin li kê derê ye. Me tu der nehişt em nizanin. Malxê mala min bû kanê, şervan bû kanê, egît bû kanê. Li gorî Komîteya Pêwendîdar a Kar û Barên Dîlan tu amareke hûr û rast li ser hejmara dîlên xelkên Kobanî nîne. Lê hejmar bi nêzîkî 100 dîl tê texmînkirin ku di dema dawî de heft ji wan di riya kesayetên Kobanî hatin berdan. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.